Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana emîr behsa dînê İslamê û ku dînê İslamê çawa li cenazan hirtiye, çawa hürmet daye cenaza Hezretî Muhammed Mustafa ji cenaza ra ji ê Müslümanan ra jî, ji ê gayrî Müslüman ra jî, ji ê müşrîkan ra jî çawa hürmet nîşan daye emîro hinkî behsa wan bikin. Xweda Kur'an-ı Kerim'de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim. Ve men insana mükemmel çekiriye. Çıka yaratığı dünyaya hene en eko Xweda değer dahi ki insanı emin. Xweda me insan çekiriye. Tamamı hayvana ev ji weka me jiyan dikin, zêde dibin, dixwin vedixwin, çin tuvaletê, dimirin ama li ahiretê radibin, li ahiretê Xweda hesabê wan bi şeklekî dibîne û Xweda wan dike xwelî diqedin ji wan ra cennet yaxud cehennem tune. Ji me insana ra li ahiretê ya cennet heye ya cehennem heye. Dînê İslamê dînekî wisa ye, ji xwe değerê dide insana değerê dide cenazê insana jî. Îca hepkî dehep mînak ez bînim ji bin em baş fehm bikin. Hatî Resulullah aleyhissalatu vesselam rûniştiye cenazekî derbas dibe. Cenaze derbas dibe hatî Resulullah aleyhissalatu vesselam radibe piya ji ber hürmeta cenaze. Sahabî kî dibe ez bêjim nebêjim hatî Resulullah ra neyse tî hatî Resulullah dibe ya Resulullah dibe ev cenazeyek derbas dibe ez nas dikim filan kes e o Yahudî ye. Hatî Resulullah piya ye. Hatî Resulullah dibe Yahudî dibe bira bive. Neticede insan e. Ez ber değera insaniyetê ku cenazeye derbas dibe ez radibim piya. İnsan e. Mînakeka dinê hatî Resulullah aleyhissalatu vesselam di herba Bedrê da en zalim, en müşrikî gaddar, en nêrê dînê İslamê, nêrê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam Ebu Cehil bû û çend heb hevalî wî müşrikê mezin di wê herbê da hatin kuştinê. Hatin kuştinê piştî ku herb qediya kî şehîd biye, kî şehîd nebiye, ji wan kî mirine, kî mane falan di meydana herbê epey digerin. Tabii evvel cenazê şehîd hatînin, birîndar hatînin vesaire cesedê Ebu Cehil û hevalî wan müşrîkan wê derê dimênin hatî Resulullah sahabîya ra dibêje vana insanin. Avana insanin dibe bînin cesedê wan bînin çalekî mezin heye wê derê bîrekî heye dibe bînin bavêjin wê derê ku van ceseda li meydanê bimînin wê qertel werin goştê wan bixwin wê çaxê em bêjin heywanê wê çaxê şêrin bibinê pilingin gurin wê werin goştê wan bixwin. Hewqa ku Ebu Cehil nêrê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam bû nêrî bû hewqa kîna Hazreti Muhammed Mustafa di dilê Ebu Cehil û hevalî wî dabûn ama piştî ku hat kuştinê Ebu Cehil û hevalî wî hatin kuştinê hatî Resulullah çi kir? Got ji cenazeyê wan re saygî nîşan bidin wan bînin texne wê bîrê. Wan navet ber kûçika, wan di çiyaya da navet, wan wesle nekir. Wan anî xist wê bîrê xweliye avêt serê ji sahabiya re got kî evana insanin.
Farka insan ve hayvana göre hebe yani. Hesabı onu Xwedê bana bibîne. Ev ayrı mesele yani. Tabi lê derê heta Resulullah xeber dide. Ciwana dibêje dibê mijwara got ez pêxemberim ez yaqîn nedikir. İca bixwin hûn dibînin ezab. Heta Hazreti Ömer tê dibe ya Resulullah tu kî re xeber dî? Hazreti Cebraîl re xeber dî dibe naxir ez bana xeber didim. Peki dibe deng çawan dibe çawa deng tê heta Resulullah dibêje aynı wî dibe deng çawan jî. Ama nikarin cevap bidin. İca ma Herba Uhudê tabi müşrika pir esker top kirin li gorî wê çaxê pir hespa anîn pir deva anîn pir xwarin anîn ku birê da jî li meydana herbê jî bû ku wan eskerê wan bixwin bi qewet bigirin şûrê mertalê wan pir tûc bû vesaire se herb derket meydanê Hazreti Hemza pêlawanê dînê İslamê Hazreti Hemza apê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam şehîd ket li meydana herbê. Hint pîreka Ebu Süfyan ji Hazreti Vahşî re Hazreti Vahşî ew çax ne Müslüman dibe ti yek ji vana bû ji sê heba dibêje yek jê ji Hazreti Hemzayê dibe bi qandî giraniya te ez zêr û zê bidim. Tu çi bixwaze ez te azad jî bikim Hazreti Vahşî bi mizraqê Hazreti Hemza şehîd dike. Ku şehîd dike herb diqede Hint tê ba Hazreti Vahşî dibe kalkûr dibe wa cenazeyê filan dire diçin ser cenazê Hazreti Hemza. Hint son xwedê gotiye ez ê qelbî derxin bixwim. Qelbê wî derdixin, guhê wî jê dikin, pozî wî jê dikin, çavê wî derdînin, lêvê wî jê dikin. İşê nemayê tînin serê cenazê Hazreti Hemza. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ez dixwazim wî bibînim sahabê jêr dibin ya Resulullah dibe tu nebînî çêtir îşekî berbat anîne serê Hazreti Hemza wî nebê tê tehamül nekî mesela. Cafer bin Ebi Talib kava rahmet dike heta Resulullah dibe nan bibin mala Cafer xwarinê li gorî wê çavê bibîne xwarinê wan çi biye bibin mala Cafer di mala wan da cenaze heye bi xumane heyrî bira bi xwarinê ova xwarinê ra eleqe nebin zamanê xwe derbas nekin. Binê ji Müslümana ra jî cenazê Müslümana ra jî taziyê Müslümana ra jî heta Resulullah aleyhissalatu vesselam hürmet nîşan da ji cenazê Ebu Cehil ra jî û ji cenazê wî Yehudî ra jî hürmet nîşan da ji berê rabûpiya. Dînê İslamê dînekî muazzem e, dînekî evrensel e, dînê em paşî ye, Kur'an-ı Kerîm muciza heta Resulullah e, ku Xwedê Teala Kur'an-ı Kerim'de dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim İnned dîne indallahil İslam hak din dînê İslamê. Dînê İslamê da heywana ku merivê wê şerjê bike eger tûtik dibe, gamiş dibe, çêlek dibe, çi dibe birave dînê İslamê dibe ki li bavê tûtikê kêrê tûj neke. Bi kêra ku tûtikê serjê neke. Serê wê hin neqet tikîne. Berek te wê serjê kî avê bide kê, birçî be xwarinê bide kê. Çêlek be êm bide mesela bêjin kî ce bide kê, tûtik be genim bide kê, hê serê wê jêke. Hewqa ku değerê dide direhê yaratixa. Di dînê İslamê de heqê her tiştî heye. Heqê heywana jî heye, heqê dara jî heye, heqê insana ji xwe muazzem heqekî heye. Ama em bala xwe didin ki hinek insan li seriyê vê axê li vê dunyayê ji herba Uhudê bigire û heta nîro ji cenaza ra jî sagî nîşan nadin.
cenaze rajı. Li gelek cih dünyayı da medite mesela. Li Gazze'yi cenazel meydana bun kuçka cenazat var. Li Suriye hakeza. İran bala xwe didine ki cenaze ser xayinde davêjin xwarê. Dînî İslamê karşıviyaye. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam ku diçû herba ji sahabiya re tembîh dikir digor pîdeka nexin. Li sebiya nexin. Li extiyara nexin. Li heywana nexin. Wan insanê ku hatin karşî wel li meydana herbê wan re herb bikin. Ama maalesef zamanı me îro dak me re bala dide ki bêbextî heye. Ya sebiyê digire, sebiyê bir işkence dikuje. Pîdek digire bir işkence îrovê dikuje. Kuralekî herbê heye. Di ana yasayê dewletê de jî îro hene. Heqê mazlûma heye, heqê yetîma heye. Heqê esîrê herbê jî hene. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam gava ku herba de esîra digirtin. Hatta Resulullah sahabiya ra digo nanê xwe bana parî bikin. Muamele insana bana bibînin. İnsanın. İri maalesef meri bala dedi ki hinek hareketi ku em dikin dûrî hareketi İslamê ne. Ku tên kirine dûrî hareketi İslamê ne. Xelîc dînî İslamê de reve. Halbuki dînî İslamê vî emrî nade. Li karşî viyaye ê ku dikin ê ku îro ji cenaza ra jî saygî û hurmet nîşan nedin zalimin, zalimin, zalim. Xwedayê Teala Kur'an-ı Kerim'de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim ve la terkenu ilellezine zalemû fetemessekum. Terka zulmê bikin hevaltiya zaliman nekin wê agir bişotîne. Kî agir? Agirê cehennem yani. Herb elbette ki devlet havra herb dikin. Haklı haksız. Ama gava cenaze ketin erdê gene her du taraf jarin cenaze xwe sağlama binin bivin cenaze xwe defn bikin yani. Ama maalesef mer bala dide ki ay Xwedê Sonya me bixêr bigerne gelî Müslümana. Vallahi ku em heq dînî İslamê hînkin. Vallahi ji dînî İslamê pêştir em ti tiştekî naxwazin hîn. Ama maalesef îran bala didine ki heqîqî dînî İslamê ser rêvê axê heman karin bejin nemaye. Yusuf İslam hat İstanbulê basın toplantısı kir got ki elhamdülillah ku min dînî İslamê ji qaynaxê ji Kur'an-ı Kerim ji hedîsa Resulullah ji kitêba hîn kir. Eger ku el dewletê Müslümana bigerema di hayatê de ez Müslüman nedibûm yani. Îca van tişta di dînî İslamê de tune ne dikin mal ji dînê İslamê ra tiştekî watin ne di dînê İslamê de ra ji cenaze ra ji hurmetê. İca dînê İslamê ku hurmetê bide cenaza îca werin em bidin ku hurmetê çiqa dide heq û hukûqê insana ê heywana ê dara. Hûn te bimînin di xêr û xweşê da hûn temam eman tê xwe dabin.